Temaşevan û guhdarên vedengê hêja em dîsa li babetê xwe yê Tilkoçer em vegeran. Niha em ê kurdîtiya wê diyar bikin bê navê herêmê wê û gundê wê beriya ku niha bibin erebî navê wa bi kurdî çi bû û li cem kurdê me navdar bûn û hemû bi kar tanî. Ez ê wa nava bi kurdî û bi erebî ji we re bixwînim. Niha gundê Tilnaor heye navîna Girgozel bû. Xabûrê mezin bûa Mesûd Kibîr, xabûrê jêr bûa Mesûd Refî, girê Feyda bûa Til Mişen, gira Sor kirine Til Zeheb, Qapo kirine Difran, Rimêlê kirine Rimêlan il Paşa, girê Çîtikê bûa Til Xenzîr, Swêdî bûa Swêdiya Foqanî û ji xwe Swêdî ew jî koka wê Kurdî ya ji hişmendiya di sera de ya. Girikê Firîz kirine Um Hîbal, Topkê bûa Topqa. Girê Elî Qasima weke me gotî kirine Tilkoçer û Yarobiyê. Girbalad kirine Tilhewa. Girkoz kirine Koz, niha navê ku kond heye Koz heye we bîstiya. Beroj Ji xwe ewa beroja Qereçoxa kine Kiratşok. Girê hoka yê rojava kirine Til Ereb Xerbî. Girê hoka yê rojhilat kirine Til Ereb Şerqî. Girtolik kirine Xirabicîr me jî hemû navê wa bi Kurdî ne. Girê Fatê ji xwe dikû nakin ev navcana winda nabin heta niha ew xweş bê Girê Fatê. Kirine Wadî. Girê Fatê Rohilat. Wadî Şerqî û Girê Fatî Rojava kirine Wadî Xerbî. Bîra Sêvo kirine Xed'aniyê. Xatircan yan Sêgira kirine Sebe'icfar. Gundê Tawus yê gunehan bînin dergehê Welîd navîna kurmancî Tawus e ev jî bavkê me Êzdî bi miletê me Êzdî ve girêdayî ye. Teqilbeqil kirine Kînana. Girkê Hêwil kirine Kûfa yanî navin ji me re anîna bingeha Alvada jî nîna li ser navê me yê Kurdî xistina. Hemoker ê me yê dîrokî kirine Hurriyê, Amir Tewîl kirine Omer Tewîl, Gir Temtol kirine Elyaniyê, Girê Silêman Sarî ew ji xwe Silêman Sarî ye, Girkê Xeco kirine Swîd yan Xirbitbineyan, Gir Xerdel kirine Til Xerdel, Qîroya Qîro, Quldûyman En Necef, Warê Zêf Sibêhiyê, Girkember, Cehêşiyê, Newala Emoqûn, Ar'ûr ev Ar'ûrê Kurmanca ya. Kehnî Kilê, Sehrîc Xerbî yan Trabla. Bîra Îbrahîm Axa, Sehrîca Şerqî. Bîra Rovî, Sehrîc Wesat. Bîra Sêvo Xed'an Kebîr. Me got. Warê Reşka Til Xezal, Girê Stêrikê Hemîd Micwel, çi navna Kurdiya xweş in û navna mixabin biyanî lê xistina. Ji çanda me dûr in. Herewenda Cinêdiyê, Herwenda Cinêdiyê, Girkê Mara Safa. Bihorê Kohêt kirina taş, warê Metra Derdara, Newala Ereba Mewalih. Ew jî gotine Kurdî ya. Kurda nav lê kiriya Newala Ereba. Girtolik Xirabicîr, Me got, Warê Hesenê Mihema Bûsa, girê Şapî Xwêtla, Şityanê Yûsiviyê, Til Elo ji xwe Til Elo, ew ji Til Elo malbateke me ya Kurdî ye, digotinê de Elo. Totirna Hecî Îbrahîm, Girholik Diwêm, Kirho El Hesna, Mişêrfa Sened, Girkê Nuh Ebû Hecer, Girkê Tîjik Tilsara, Heft Baran yan Heft Behran Es-Sewadî Xerbî, Kerpîç Sidêdiyê, Mirca em Mirca ku nas kin Mehalfa yan car bêjin Mealfa. Ev rastiyeke ku koka wê ji çanda Kurdî ya û navê wa Kurdî ne û rastiyeke ku destpêkê Kurd lê bi cih bûne û çanda wa ya wa ev nav lê kirine di tevgera xwe de çûn û hatina xwe de. Dîsa me got ji ber ku babetê me vîdeoya me dirêj nebe li benda me û xeleka me ya sêmî bim dema wa mênê xweş.